مالپارکا کردی روژا سێشەمê 24 berçelaya sala 2019 ragihand ku Amerîka bi hevkariya hêzên xwecihî û navdewletî û navnetewî dest bi damezrandina herêmekê li Rojhilatê Çemê Firatê kiriye. Malpera Bas News li ser zarê jêdereka xwe ku ew jêder nexwestiye navê wî were eşkerekirin, daye zanîn ku Amerîka bi partiyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê re civiya û tekezî li ser yekhelwestiyê û rekeftina li ser wê projeyê kiriye. Ku Amerîka kar li ser wê yekê dike ku hemû pêkhateyên Rojhilatê Çemê Firatê di çarçoveya siyasî û leşkerî de li xwe bigire û dest bi damezrandina herêma Rojhilatê Çemê Firatê bike. Heman jî derê daye zanîn ku ev rekeftin dê bihêle Amerîka bibêje ku ew Kurdan diparêze û dest bi weberhênana aborî bike, da ku dahatên aborî ji projeya xwe re dabîn bike ku ew dahat dê ji gazê û petrolê be û kompanya Aramco dê weberhênanê li Rojhilatê Çemê Firatê bike. Her di vê derbarê de hejmarek ji serbazên Siûdî îna borî gihîştin bîra Omar ya petrolê, da ku pisporên Siûdî û Misrî yên ku beriya hefteyekê gihîştibûn wê derê biparêzin ku mebesa nirxandina hêza berhemînana dubara çeksaziya bîrê û zêdebûna berhemê wê û rahînana karmandan hatibûn. Ji derê behsa rola Îranê kiriye ku di derbarê Amerîka piştî hatina Rûsya bû herêmê Îran bi dawî hatiye û Rûsya dê beşekê ji dahatan werbigire. Bi mercê ku dest ji Îranê berde û li ser herêma Rojhilatê Çemê Firatê bipejirîne. Li ser helwesta rejîmê Malperê ji jêdera xwe veguhestiye ku Elî Memlûk serokê nivîzgeha netewî ya rejîmê bi hoz û êlên Ereban re civiya bû, da ku projeyê pûç bike, lê bi ser neket ji ber ku hêlên Ereban bi qesedê re rawestiyan. Bi taybetî piştî ku Memlûk dana hin pesayandayetî an ku imtiyazat red kir û serbestberdana girtiyên wan erê nekir û tekez kir ku rejîm nikare li hember projeya Amerîka raweste. Malpera Bas News li ser zarê jêdera xwe helwesta Tirkiye daye zanîn ku Tirkiye tu carî razî nabe, lê niha di rewşeke tevliheviyê de dijî. Nexasim ku piştî rekeftina nedestêwerdana Rûsya di Libya û Deryaya Spî de ku Amerîka dixwaze Tirkiye têkeve pirsgirêkekê de û Amerîka bi lêgerîna xwe ji Gazê mijûl bibe ku ev nakokî dê bihêlin rewşa Tirkiye tevlîhev bibe û Erdogan di helbijartinan de bi ser nekeve. Lewma pejirandina Tirkiye ji projeya Amerîkî re nedûre. Nexasim eger beşek ji dahatan bi dest bikeve û hikûmeteke hevpariyê li Rojhilatê Çemê Firatê çêbibe ku ew hikûmet ne girêdayî bi serkirdeyên PKK be, di wê demê de pejirandina Tirkiye ji wê projeyê re nedûre. Damezrandina keyineke Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji demekê ve ketiye mijarê û tê bihezkirin û ew yek ji aliyê Rûsyê ve hatiye eşkerekirin û tûmet arasteyê Amerîka kirine ku kar li ser dabaşkarina Sûriyê dike.